Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selam û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernama eşîrê me yek nû Em dîsa li pêşberî we ne. Îro di bernama xwe de em hatin bajarê Rihayê. Li bajarê Rihayê em li gundê Îkîzce ne. Kêlîkek dê ez ê gundiyê Îkîzce yanî serimyanê gund û mirovê wî bi we bidime danasîn. Lê belê wekî adet û her carê beriya ku ez mezûbanê xwe bi we bidime danasîn wan û eşîra wan, hûn hez dikin Em ê bi hinek helbest û şehr û helbestê seyda û mamosteyên xwe dîsa bernama xwe vekin. Îro ji van mamosteyan em ê bi helbestek, bi şehrek Şêx Ebdurehmanê Axtepe bernama xwe vekin. Paşê înşellah em ê derbasî mijara hevpeyvînê bibin. Pir hezîn im. Pir hezîn im dûrî dest im Xurbetê dil kir kebab. Dûr û mehcûr im ji yarê nazikê alî cenab. Berf û ba û pûke pûk tijî kir dûr bû rahê alemê. Mam di darê xurbetê. Dûr im ji dildarê şebab. Der xerîbê berf û bahozê ecaîb dil kewand. Dê çi kim ya Reb meded dunya li min têk bû ezab. Ji asîmanan berf dibarit tête xwarê wek serrat. Agirê hîcran û xurbet min di dil bû îltîhab. Cumleyê alem di keyf û şahiyan de serbilind. Lê li ser min berf û ba ye ax û kovan û bêhîsab. Rê li min hatiye girtin, mam di nêv hindî çiya, kes nema zani bi halê min feqîrê dilxerab. Berê em jî ji bo vê şera Şêx Ebdurehmanê Axtepe Em vê roja malûm di vê bernamê de em rehmetê pêşkêşî Şêx Ebdurehmanê Axtepe ji bo vê şer û helbesta wî dikin. Temaşevanên ezîz me got em îro li gundê em li bajarê Rihayê li gundê Îkîzce ne. Li gundê Îkîzce deriyê xwe ji me re vekir niha mazûbantiyê dikin. Em li oda gund rûniştî ne. Em li gundê Îkîzce li ba eşîra Dina yên. Serokê eşîrê apê me Hecî Etman Qiliç li tenişt min e. Hûn bi xêr hatin bernama me. Serçava Seyda, serçava hatî ela te bi xêr hatî Seyda. Xwedê ji we razî be, xêra Xwedê be. We deriyê xwe ji me re vekir, tu me neşkenand. Em ji bo wê jî Li ser navê xebatkar û nûnerê televizyona Rehber em silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we û eşîra Dinay û gundê Yekîce teva dikin. Temaşevanên ezîz min got li tenişt min serokê gund apê me Hecî Etman Qiliç heye. Li tenişt me yanî di cemaetê li oda gund birayê wî, pismamê wî, biraziyê wî Neviyê wî rûniştîne. Înşallah dem dem ez ê wan jî mîkrofonê dirêj ji wan bikim. Ev gund gundê Îkîzceyî 4 kîlometre dûrî bajarê Rihayê yê. Eşîra Dinay li vî gundî dirûnê. Li civata me li oda gund ya muxtarê kekê Hecî Adil li tenişta min î çep muxtarê gund dijî birayê Hecî Etman apê me Hecî Etmanê hûn jî bi xêr hatin bernama me ji bo deriyê xwe yê oda xwe ji me re vekir em we jî pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we dikin Xweda ji we razî be. Yê di jî di cimaeta me de Apê me Hecî Ebdulqadir Qiliç heye, Hecî Ebdulkerîm heye, Hecî Îsmet heye, Furqan heye, Enes heye, Seyfettîn heye, Umer e, Mustafa ye, Mucahid e, Muhammed e. Ev ev tev di civata me de rûniştîn înşallah dem dem ez ê mîkrofonê dirêjî teva bikim em ê fikr û ramanê wan di derheqê gund û eşîrê de înşallah em ê bisînin û berra li hev par bikin. Hûn hez dikin ez zêde axaftinê dirêj nekim ez bizîvirinim ez bizîvirim ser Apê me yê Hecî Etman em ê bi we dest pê bikin. Hûn bi kinayî karin xwe bidin naskirin. Hûn kî ne navê we, bernavê we, navê bavê we xwe bidin naskirin, kerem bikin. Kerem ser çav we hela wes. Ez ê kizê Hec Etman lawê Hec Elî me. Belê. Erê ava gundê me em gişkî meriyê hevdine. Gî pisma me hevdine. Duruma me pir xweş e. Sixintî cem me de tune. Em bavê me berê şeş bira bûn va gunda ji me re kirîn. Esas berî wê em ji Sirûclîn em dinayîne zanî. Em ji Sirûcê rabûn çûne Wêran şehrê. Li gundek li wê derê bavê me şeş bira kirî. Em neh sala li wir man. Neh sala şinda jî ve 51 sal em hatine vî gundiyê. Maşallah. Yanî çenda de ev gund hûn hatine? 51 sal. 51 sal em li vî gundî ne. Em hatine vî gundî 51 sal li vî gundî ne. Em çêlê şeş biran gundê me nod male. Nod mal em giştî pismamê hev biraz ev xerîb tew tê tune ne. Yek jî tune. Yek jî tune. Öğretmenê me yabancî, xocê me yabancî. Yek kêm ez mabûm. Te te ser cava tu jî me zaten, tu jî me zaten erê. Tu jî qiliç jî me zaten. Ez hatim nav merivê xwe. Erê hat nav merivê xwe. Erê ha. Duruma me pir xweş e. Gundê me 4 kîlometre nêzikê bajêr in. Cîranê me gundê dorê me Lebençê. Em ê werin wan gundê dora we. Erê. Ê we got şeş bira ev nod xane nod mal. Erê elhamdülillah. Wan şeş bira zêde bûne. Erê. Tev biraziyê we ne, neviyê we ne. Pismamê hev dine. Pismamê we ne. Ji vê hêlê jî Hecî amca hûn gelek bi siûd in. Yanî gundê we rê pir nêzî hev, birê hev û birazê Hema hema di herêma me ya Kurdistanê de gelek kêm in. Yani kêm dorxê. Merev dikare bêje tune. Ez dibêm hûn bi Siûd in û pirsgirêk jî wê nav Siûd inşallah em bi Siûd in erê sixintiya me tew tune elhamdülillah. Sixintî wê tune be. Kesinlikle. Huzura me xweş erê. Kurê bavekî ne. Kurê bavekî ne erê. Navê gund we got İkizcey. İkizcey. Bi Kurdî jî İkizcey. Yani Kurdî jî Erebî jî İkizcey. Yani navê wê ji berê Degiş navê. Degiş navê. Erê ji berê de navê. We got 50 salek em hatin. 51 sal erê. Berê kî tê de bû? Berê hinek berê hinek. ava kir. Na berê çar mal tê de bûn. Hineke bêskî bûn. Wana me ji wan kirî bi 140 hezarî. Va gunda. Ewê serdemê. Erê ewê 140 hezarî wê demê. Me jê İstanbul vê de ye em wê çi xanı tune û zaten hewşek bû sê çar mal tê de û em hatan vê ketin me hêdî hêdî ji xwe re mezin kirin ha gund maşallah bî nod malî ya. Ew pir xweş e hizûra me rind e. Ev neslê nû yê biraziyê we û tornê we nabe ev çi gund e ev çi herî ye. Na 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 herî tune ye herî. Erê kesafet avakiriyê ama ew belkî qîmetê wê zanin acaba. Erê dorgî wer zanin o qîmetê wê. Qîmetê wê zanin. Erê. Hecî amca gundê we we got hûn we ji çar mala este. Çar mala kir. Topraxa wê çi qas e? Yani çend hezar donim e? Teve mer'a wê dew 10000 donim e. 10000. Dew 10000 12 bin donim. 12000 donim. 12 mer'e a teve mer'e wê erdê. 3500 dolum tapilî vaya. 3500 dolum tapolî ê di mer'ayê. Mer'ayê di mer'ayê. Ê di jî hûn dajon. Em ji xwe re rot dikim ser dixin. Zirîetê ji bo zirîetê dibe erda we. Dibe. Yani hûn çandinî. Genellikle bo fistiqa dibe. Ji bo fistiqa. We jî kirî fistiq. Em dikine fistiq pir erê fir. Hûn ê ji me re bînin îkram jî bikin. Erê. Bi xêr tîje weriya me bîne îşev. Yani em hîn ne vê ketine zanî. Ê para me hilîn em carek İnşallah. Ji me re bînin. Îca berê te dî tiştek tune bû me bi ga dajot, bi hespa dajot, niha elhamdulillah gî motorin, traktor dajon nazanî. Îşê me pir rind e rehma Xwedê. Yani li gor berê îşê we gelek sivik bûyî. Pir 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 rind bî pir pir rind bî. Ê her kesî jî heyî ê gundiya teva. Heman heman ê her kesî heye. Yani Ya malekê di diya belkî tê tune yani em me îş gî terikan diye em nav ji xwe re îş makîna ketine gî. Belê. Erê. Ji bo hûn erd paqij dikin. He erê erd tapı dikin derve jî dişixulin ji xwe re. Na na paqij jî dikin kevirin te diya. Erê erê kevra tên le pak dikin. Debra wê jî pê dibî. Debra me bol bol pê dibî. Yani salê heta salê ew. Mûsima ku hûn jê radikin, ji qezenca ku hûn jê dikin, we didebirînin heta Wala Seyde ew qezenca me nadebirîne. Em pî xwe dişixulin. Hûn piyê xwe jî Erê em pî xwe dişixulin. Pî me me didebirîne. Yanî bi qezencê erdê me nadebirîne. Çima yanî piştgiriya hikûmetê kêm e ya dewletê te dî dewlet ev çend sal piştgiriya wî li ser cotkar a çiftçiya hebkî kêm bûye. Dê me Pê dewlet jî piştgiriya cotkar neke cotkar bi tenê nikare xwe bide. Seydayê me qerar e av tune ya vêrima xwe tune a. Ava barajê nayê can. Na em dor de fayda re miş nabin. Li der dorê we hene avê barajê. Erê er der dorê me hene. Hêlekê a baraj. A ta Turqey dûrî we ye ew baraja bendawê. Ê ne dûrî 10 kîlometre. Ma va dewlet Ku dewlet neyne em nikomînin. Tedî dewlet mesela va ana anî herêma Mêrdîn ew qenalekî fire jêr dibên gap ew qenalê gapê wa giyan dî Dêrikê Dêrika navçeya Mêrdîn. Hîn bernedaye av bendê çêdike. Yanî yê we 10 kîlometre ne pir dûr e. Erê erê. Yanî wekîlê we doz nekirin ji bo. Ne tişteke erezî me ku pê em av ditin ha. Parçe parçe hindik hindik. Hindik hindik. Erê mesela 20 donum, 30 donum masa 20 parçe parçe ya. Kekê Hecî Abdulkerîm wê tiştek gota. Bu em genellikle li derve dişixulin, li bajêr dişixulin, iş makinesi, işte yıkım yıkım işi, işte afiyat işi, Xwe gundê we jî mihellek Rihayê ye. Erê. Wî wî hawiyê em pir önemê nadin gundiyan. Esas nabê jî li ber rehma Xwedê ye işte. Baran bibê ser dibê, baran nebê ser. Yanî bi rastî hûn li ser xezînakê rûniştî ne, hûn qîmetê wê nizanin. Ez li çûna we bim, ez ê ji wekîlê xwe yanî ne gundê we tenê yê herêmê tevî Ji bo ev ava bendê bînin ji war qanala bikolin ya jî boriya têxin binê erdê. Qanal werê jî boş e. Niha bavê min mesela deh kêlê wî ne em deh biran e. Her mekî kêlek e. Em ji xwe bidin ber kêlekê em ê birçî bimînin. Belê. Em wiha wî wiha wî em li derve dişixulin. Belê min fehm kir. Erê a pir bû yanî ew nifûs pir bûn. Belê. Erd yê ters Parçalamış bû. Belê. A ji bo wî wiha wî em pir ew nakin yanî. Belê. Yanî ji wer zevî di derenca du da de yî ne a yekem e. Belê. Ji xwe dewletê jî îdî ew tapya nema ji hev diqetîn. Yanî berê mesela em bêjin 50 dolim her kurek deh dolim para wî ba ana dibê bera yek tev dewr yekî bikin yek bera vî karî biku ê du bera hinek kar nî bikin. Belê. Seyda va Bavê me ku hatin, va bavê me wexta hatin vê derê em bên şeş mal bûn. Belê. Şeş mal bûn. 3500 donim tapilê arazê me yê ez şexê xwe re 5000 ekilmiş dibe. Belê. Xezîne jî tê de hinekey. Boy wî wî niha ji şeş malan bûyê nod malî maşallah. Mel ê me bi xwe em heft biran me bêlmiş kirî her megî 75 donim bi dest me de mane. Belê. Boy wî wî waya Qîma me nagê. Elhamdulillah îcar em ailekê çalışkan in yanî. Bavê me, aila me de. Aila me te. Yanî elhamdulillah ne heramî, xumarê me, gulê me, dizîya me, qaçaxa me tune yî. Gundê me û aila me de wergat. Gelek baş. Ji bo wî wî îcar em şixulî wexta ku me va îşa kir, em her ku çûn nêzîkê bajêr in jî. Em esnaf olarak li bajêr de. Îro na gundê me tu bê ku li Urfê de ku te ku îş makîne herfiyetçi olarak qiliça bîrinci têne xwendin. Gunda me de ne. Erê her malekî çar heb pênc heb makîne wan hene. Îş kepçe îş makîne wan hene. Ji bo wî ewî arazî em pir ewê nadnik. Önemê nadnik. Em yanî bi bazirganiyê bi ticaretê bi îş makîne. Ticaret gî ticaret gî ji makîne gî şêrî qal bajêr jî hene elhamdulillah. Gelek baş e serkeftin ji bo we bi rastî jî qezenca herî helal Pêxember aleyhî selatû weselam dibê wêya ku bi xwêdana hemiyê tê qezenckirin ya herî helal ew e hûn jî dû warî bi xwêdana hemiya xwe qezenca xwe dikin qezenca we Xweda bereketê têxe. Belê temaşevanên ezîz bernama me li gundê Îkîzce didome Bi rastî civatek germ heye, civatek geş e, civatek xweş e. Belkî ez karim bêjim bernama yekem e civatek xwe germ. Mîna ku te meriyê xwe dîne Seyda, ne meriyê xwe dîne. Belê. Em bernama me didome bi serok û sermiyanê gund apê me Hecî Etman niha li tenişt min e em pê re sohbeta me û bi muxtarê gund kekê Hecî Adil re berdewam dike. Piştî vê danasiya di heqê gund de em ê derbasî. Eşîrê bibin, em dixwazin eşîra we binasin, eşîra we we di destpêkê de we got Dinay. Erê eşîra me Dinay. We got em ji Sirûcê hatine. Em Sirûcê hatine. Ez dixwazim hûn behsa eşîra xwe bikin. Yanî eşîra we navê xwe ji ku stendiyê, çima hûn ji Sirûcê hatin, li vir kesî din mirovê we hene tune ne kerem bikin. Wele merovê me li vê derê tune ne. Tune ne. Erê. Li Rihayê yanî li merkeza Rihayê. Merkeza Rihayê. Erê. Merkeza Rihayê de tune. Navê eşîrê Dina yo. Navê eşîrê Dina ye erê. Hûn ji. Dina eşîra me belkî pênce gundê xwe heye. Sirûcê, Sirûcê. Erê. Pênce hema hêleke Sirûcê tev eşîra me ye. Çima hûn ji wir hatin? Wele li wê derê. Bavpîrê we çima hatin? Bavpîrê me ew nav meriyê xwe de bû. Erdê xwe, tarlê xwe tune bûn. Ji xwe re dişixulîn hinek çend qurş pere dest xwe ketin û Wekî dijî îşê pîs nedikirin danî got am em dikir vî memleketî rabin. Rabin çû li wêran şarê gundekî xwe kirîn. Neh sala li wir man li wê derê şinda vê derê la va gunda tê firotine bihîstin got babo em herne vê derê. Rabû ew firot. Me 50 hezarî ew kirî neh sala şinda me bi 250 hezarî firot. Ew gundê Ew erê. Me hat va bi 140 hezarî kirî. Binê çiqas pere ji me re artmîş kir. Qey topraxa viya ji wiya bêtir bû. Topraxa wira ji wir ne bîtir bû. Topraxa wî pir rind bû. Topraxa wî. Ha ortaxê wa bûn. Ortaxê me gund e. Xwe serbixwe bin. Li wê derê îcar diz hebûn. Îre îre wiran şerê gî êzidî ne şerxî ne. Vana nav van de tehmûl nedikir. Ha kultura wa wan nebû. Nebû yek erê. Naja li vê derê jinek mesela vê halî me lebençiyene xalanê bavê me wan tên. Mîna meriyê me têne hesêb. Erê awa hatin vê derê min li vê derê çok şukur me berê pez xwedî kir zanî. Sirf heywancilixî kir belkî gundê me 5000 pez tê de hebû. Em şeş heft mal û pênc 6000 pez tê de bû. Erê ji arakê dewam kir rew pez firotin em bi îxracatê ketin. Îxracat qediya me rew bi traktor re ket. Bi traktor re eserê malê du traktor sê traktor me kevir dikişandine bajêr. Erê erê fîrketxana. Awaya şinda jî îcar Xwedê qismet kir va kepçana derketin em kepça ketin 20 sal in çok şükür. Yanî her ji bo demekê Xwedê Teala derîkî rizq ji we vekir. Vedikê elhamdulillah. Erê vedikê. Îcar va kepça gore duruma me pir xweş e. Mesela nod mal hîro li gundekî nod mal bi hev re huzur huzurli nabe a. Ne were. Her kes sibe darê îşê xwe hevde dibîne emoxli emoxli sarmişe hev dibin hêvarê têne mala xwe pir huzura me. Wek malekê ne. Erê wek malekê ne. Belê. Erê îşê me yanî çok şukur rind e elhamdulillah. Lazim hûn gelekî şukurdar bin. Şukur dikin? Em şukur dikin. Ciwan jî şukur dikin? Şukur dikin. Elhamdulillah. Çok şukur. Gelek baş. Erê. Ya muxtar kerem ki tê tişe bigota. Yani te ji heca wê re got li wêran şerê min got li wir anlaşmiş nebûn seyda. Belê. Qebûl nedikirin yani ortaxî hebû vana hinekî xwe dîn nedî berê tey axa li bêlgî hene li dera hene cem me tune bûn. Belê. Ê me tune bûn vana xwe bo tey digot bindestî. Bindestî qebûl nekirin li wêrê tehmûl nekirin. Li vêrê xalanê bavê min du apê min ji wan zewicî bûn asas. Ji Lebençiya li vê vê belgê Lebençiya. Orkê me jê zewicî bû. Îcar du apê me jê zewicî bû. Û apê me tim xwe ser van radikişand. Vê qerejî digot em her pez xwedî kin heywan binêrin. Erê ji bo wî evê wa dera firotin. Aslında wa dera hîn qîmetli bû, hîn degerlî bû. Bes yê we jî nêzî bajêr bûyî yanî navê nawe û riha ji xwe bûyî mehelek Seyda wexta me firotî wara zir qîmettir bû. Feqet niha wara du cara li wî sê carî li wî ye. Seyda ê me hêlekî ketê tê îmar ber me tê. Çawa ku em hatin li vêrê dew du kîlometre mesafa me û bajêr hebû. Niha sê kîlometre me. Rê tune bû rê rê rê. Bajar wey tê gehîşt. Bajar wey gehîşte me. Av tune bû. Yanî înşallah çend sal dû têkev îmarê her dolme ku wê bi heqê sed dolmê gundê dibe. Erê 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 erê. Em çawa hatine vê derê av tune bû. Me sih salî bi tankêr av ji bajêr dikişand. Sih salî. Yanî bi eziyet hûn Bi eziyet erê bi eziyet. Tankêra me dikişand av. Bi eziyet a min ha memnûn im Seyid. A na tu pirsgirêkê we. Tune elhamdulillah memnûn im. Ava me ji bajêr tê, şebekeya me a bajêr e. Ceyrana me sixintî tune. Riya me heye, camiya me heye, oqila me heye, Quran qursiya me heye. Muxtariyeta we heye. Erê erê muxtariyeta me heye. Camî me dudin e tam. Yanî elhamdulillah erê birlik beraberliga me pir xweş e. Ev der oda gund dike kê Hecî? Ev der oda a a min a muxtêr e. Erê a muxtar a gund jî. Erê doğru. Ne awiyê ne avê te wî xwe. Tabii ama. Ê a ê ma doza qey meznatiyê. Son toplan em toplamıştım li vir toplamıştım erê. Erê Top toplam. dibin herê var. Erê erê var em top dibin erê qos ku digên hevdu top dibin erê. Axê berê ê nehata wan ceza digirt wan ceza dikê. Erê. Ceza tinde nama. Na wele bikê berawer mayê çi bikin li malê. Erê dorgî. Êvar Wagî hemû mesela birayê xwe birazî xwe ne birê xwe ne pismamê xwe ne. Ya wan jî tune ha. Yani em kîjan darin kîjan mala seyda em serbest dan bîna mala me hemen hemen. Yani birazê nû biraz yên apên were yani yani xerîb tune ne. Erê. Ya eşîra me olarak hecî got dinay wir de em ji Sirûcê de berê aslında hûn ji ewê de hatine hecî. Em berê kalkê bavê me hîn kalkê bavê me kalkê bavê me hatî ji ewê hatî ji narsî hatine narsî ber ferêt. Ha ji ber Firat. Ber ferêt narsî dibê me nedî dibê na. Yani pêşiyê we serê wê jûr hatiye. Hatî Sirûcê paşê Sirûcê êwe hûn hatine. Çar mesela wana ê ku me bihîstî seyda çar bira bûne li wê derê berê Dugin tey çêdibûn bûk derdiketin. Bûkek li gund derketî qereqol jî li wê derê hebî. Wa qereqol qomutaniyê hinekî bûk diyêse çito biyêse gotî hûn ê vê bûkê bidin me. Gotinê milet ê pêşiye din. Erê. Hîjar kolê me ku cidê me ku çîze qebûl nekirî yanî. Pir zor e wî çî hikûmet jî berê Sozê hikûmetê geçerli bû ku hikûmetê got çi ew bû. Kes nikom şor bikira. Erê. Radibê teve dew de eskera çî were qereqol. Çûyê gund e. Wata ser nên rû didin ser gund li gund nav mileta rû didin va jî bana mezinê xwe dikê birê xwe dikê çar biran. Dibê va eskerana çaxa ku hatin gerek berê tevî usula gunda xwe ê dihatin defa ê dihatin ji gund dihatin li hev mîvan par dikirin. Wan jî li hev par kirine esker jî li hev par kirine. Gotî wexta esker herhal zemanekî şevê de. Saet dane hev e gotî vê saetê em her kes ê wî hel bikin ê xwe. Erê. Gotî qunta jî ê min e. Ên wer gotî. Wexta ku vê îşî dike Û vana nivarta bêlgê diterkînin. Erê fîrar dibin diterkînin herek derekê dikeve yek wê çaxê ve tî Sirûcê ye. Li Sirûcê li wî gundî may erê dibên heya kî Hecî Ela Temê. Teme Nîsê. Tem erê heya Nîse navê xwe Nîs bî herhalde. Ê ku ez zanîm ez pir nizam seyda tavî kena ewê wan. Nîs na nîsê da em gîj nîsê da hatine nîs ji wir hatine. Em zarê Eloy Oso ne. Gerçî bi me re divê mala çîka Hecî? Ê ewê El Çîvirin çîvirin mala Osê Elê. Mala Osê Elê. Erê. Mala Osê Elê. Em ku zarê Eloy Oso ne vanê Usman me ne. Eloy Ji Oso. eşîra Dinayî hûn zarê Osê Elê ne. Erê Elo. Û ji wekî di jî qebîle hene di nav eşîra Dinayî de. Mesela ê we va ji wir dibê zarê Osê Elê. Ê me. Gundê me Qolê wê hene qol. Qolê wê pir in mal wê derê tune. Binê yek Osê ê Osê Elê. Yek Temika ne Hecî. Temikan ê vayê ew çi ne? Goçi xorê. Mala Hecî Hemo. Mala Hecî Hemo dibe. Şeno. Mala Şeno. Şeno erê û Goçi xorê û Ew Sirûcê ne. Ew Wala vê yek nêzîkê me gundek. Ê dî Çi navê wî gundî? Navê wî gundî Goçi xorê. Ew jî soyadî wan Qiliç e. Ne ew Aslan. Aslan in. Aslan. Gelek in ew çend mal in ew gund? Ew jî gelek in. Çel mal heye herhalde. Belê. Çelek heye. Belê. Merî me ew jî. Rîspiyê wan sermiyanê wan kî? Sermiyanê wan mezinê wan kî? Hesênê çi? Hesên Qewas, Qewas. Mezinê wan Qewas. Hesênê Miço. Belê. Hevalê bavê me. Belê. Erê Hesênê Miço jî. Pismamê bavê me dihatin hesêb erê. Bavê bavê me û bavê wan ve pismamê ve heq bûn erê. Ê wan bo ji xwe. Wana jî wana jî gundê wan jî qeraje bînayê me Seydo. Belê. Wana hinekî daha goreyê me, wana pirê wan çûne derve, li Alman in, li ewê ne, li wê Frans şixul. Şixul. Ê me elhamdulillah gundê me ne yek çûye Edenê rokê, ne çî Ne barkî derekê gî çûne xwe dana Tina tev hev seyda em. Yanî ew jî ji bo awantaja we yî mervantiyê û pir nêzî hev in Erê. û pirsgirêk çê nebûne, tadel kesî nehatiye. Bo we rê goç nedayê gundê we. Ez ê belkî seyda heramî neketî nav ewa me. Ew jî ew jî rast e. He, nizam neketî nav malbata me, nav xwîna me inşallah. Kekê Muxtar. Malbata me heramî neketî. Belê hûn û merivê xwe yî Sirûcê hûn bi ser hev diçin û tên. Em darin tê. Seyda em darin. Mesela îro sinet Tazî dibê şahî dibê em darin. Tazî me'diyê da şahî. Nêz hûn digên hev yan bavê çenda? Nêz digên hev. Bavê çara digên hev. Wala ne dûrê. Bavê çaram digên hev. Ku em darin jî. Meriyê me Surûjê pir in ezîzanê. Gundê me Surûjê 200 mal e belkî. Ê meriyê me. Ji aîretan jî belkî bîna me di sê gund zê derketine. Belê ew jî ava bûne. Ew jî ava bûne wan jî ava bûne. Eşîra dinay di herêmê de yanî di herêma Urfa de di Rihayê de ew û navçeyê wê teqrîben çiqas jimara wan çiqas teqrîben çend hezar in? Wella em nikan bihesibîn pir e. Sirûcê çend mezara eşîrê mezinan hecî? Dinahê. Dinahê, Pîjahê, Şedadhê, Oqî hene, Miafa hene, Ondan sonra xalta hene. Ê pir mezin, ê mezin çi? Ê mezin yek şedad yek din e. Erê normalda sürüc wey. Sürücê da. Yek jî awayî û yek jî şedad. Erê doğru. Yek şedad yek din. Ê me din e. Warê cidiyetê ew wana derdikevin qarşıya hev. Yanî teqrîben nifûsa wan hûn texmîn bikin kêm zêde nêviyê Sirûcê heye. Nêviyê Sirûcê. Kor nîveke Sirûcê din e. Yanî madem nêviyê ew nêvî şedad in. Ê mezin din e eştere. Din zgiya bîtir e seyda. Zgiya meztir e. Belê. Pir e. Ji xeyrî Sirûcê li tu ciyê de hene mervê we? Mervê me No. Tune ne Ji xeyrî Sirûcê. Dewlet İşte li vê ew ê hene ew lîsê. Ser hev dana. O baskir û lîsê gundê. Em ser hev dana tune ne bavê me tune. Şecere jî qey tune. Şecere tune doğru. Şecerek ji bo Erê ew me bi hev re tune ya. Yani bi bağlantıya me burada tune. Belê. Mamê Hecî di herêma we de ev ciyê hûn lê gundê Îkîzce, gundê cîranê we. Kîjan eşîrê mezin hene yê Li vê derê eşîra mezin dora me Xalta hene. Xalta. Erê. Lê şinda li vê hêlê qulbe ereba hene selam danin. Belê. Onda sonra li vê xerbî me Lebençe hene. Belê. Ew jî eşîreke heft heşt gundê wan hene. Belê. Ondan sonra hal şerqî me jî ereb in zaten. Belê. Pêş me Oncela hene, Oncel jî pir e yanî nede gundê wan hene. Eleqê we wan hene çûn û hatinê we? Normal yanî. Seyda di belgê de yanî ez karim bêm bi giya re, bi eşîra re, bi köy komşileri eleqa me û giya bi hev re rind e. Gîj me re elhamdulillah saygı dikin. Yek ji heqê me re nikare. Kes nêşiya ji me ha, kes sinlik me Yani ew te dî şer û pevçûn û berberî û dibendiyê berê nema. Ku çê bûne jî, ku çê bûne jî ewa me hîn. Li cem me tune ye. Me heyî, bi giya re heyî elhamdulillah. Bi teva re diyaloga Erê, heyî elhamdulillah. Hecî Mame Hecî adetê berê ê di gunda de Niha berdewam in ya na li cem we? Ji ber Adetê berê tune ne bîna berê. Yanî mesela çi wenda bûyî? Çi wenda bûyî ya jî hûn dibên xwezî ev heba çi wek çi mesela xwezî ev raneba dewam bikira. Erê dorxê. Mesela yek ava oda kulturi rabûyî hemen. Rabûyê. Erê rabûyê dewam. Belê. Ber em hatine vê gundê erê apê me oda xwe hebû apê me yî mezin bû. Em hêvarê gîl zar û zêç gîlê odê rûdiniştin. Erê miheqeq île lê bûn ha. Yek nata bû tew li kumayê. Û niha wiya tune te her kes di îşê xwe de te dî ya mixtar îşek hebe bon dike em tên mesela ew şekil rûdinin. Texsî ne bi texsî bû. Xwedê jê razî be erê erê Xwedê jê razî be nana erê. Erê. Ji erf û adetê berê dorê nediman tune ne tedî berê milet def lê dixistin milet kom dibû ne were. Îca mîvan li hev par dikin ku def bela dibû tiştê werin ha tune ne elhamdulillah. Tew em defa hez nakin niha. Xebat polî hebû, bênder hebûn, milet diçû yardima hev, ew yardima jî niha nav mileta tune yî. Na îsrahat tune bû lo niha Xwedê Teala ni'met pir kiriye ema îsrahata me tune ye. Ew degera Huzur tune ye. Belê. Yani îsraf fazla dibe ye berî lo wele nan me nan tune û me bixwe re carina dîsa jî em me kêf dikir ya. Huzura we pir. Huzura me daha hîn xweş bû. Yani wücuda we dibetilî bes dilê we rehet bû. Erê wele were. Ana Wücuda we rehet dil dibetilî. Rast. Na qafê hîsê sêne nerehet. Nerehet. Li hevalê xwe dinêrê cihê. Qeyxetir bûna. Qeyxetir bû. Îş pir sorun pir îş pir seyda îş. Belê. Pir îş doş dike. Ez mîkrofonê dirêjî apê me Hecî Ebdulqadir bikim hela ka ew bê çi dibêje di heqê gund de, di heqê eşîrê de, di heqê berê de. Rind e elhemdulillah ez kê çi bêjim. Yanî tu jî tê çi me dibêjî? Wellahî ez kê çi bêjim bibêjim ka ez bêjim. Yanî ez dibêm heyat a naxweşî berê xweşî. Ne wela a niha xweş e. A niha xweşî. Ji berê xweştir e. Tabî ya berê. Nîmet pir bî. Em diçûne wê xanê û nizanim çi zanim herek bûya dertixin. Niha tiştek tune ha niha rind e ha. Bi çiyê gî bi westane gî berê bi niga bû kê derê û em diçûn. Belê. Ya. Ew adetê berê. Tabî niha rind Çûn, e. adetê berê Berê çûn. niha gî çûn ha. Ew çûn. Belê. Kekê Hecî Ebdulkerîm tê Ebdulkerîm. ya jî kekê İsmet. Hecî İsmet. Kekê Hecî İsmet dikare xwe bide danasîn jî. Seyda navê me Hecî Sibet e. Ez lawekî Hec Etman im. Serçav te sax bin. Wala em jî vî gundî re dûne nişte. Îşê me li bajêr e em herfiya çi ne. Yan li gund ti îşê me ti gel re me tişek tine. Em ji xwe li bajêr dişixulin. Em esnaf in. Herfiya çilixiyê dikin. Wala wan derbas dibe işte. Gel re gund seyda tune ma. Me ser bavê me 3500 donimî xwe bû. Em heft biran herekî me 76 donim in. Îca kolê te jî ana 76 donim para min kolê te bûne heftane. Herekî 10 donim in. Ê 10 donim kê çi bikine? Av sirf av bêjî têrê nake he. Ji xwe re dişuxul pê xwe dinêrine. Zêr elhamdulillah. Ya inşallah gundê we çend sal din belkî nemîne çend sal din jî. Yanî têkevî îmarê Erê, erê, her ne. ersa ku bi heqê sed dolim erdê. Qismekî wî zaten ketî seyda qismekî wî ketî îmarê. Ya aşa aştan berve me tê. Heqê qezenca xwe kef ji wê derxê. Wê derxe inşallah. Ey kino re qeyn te gel re me tine em ji xwe re dikin dar û ber fistiq mistiq dişîrin. Rez dişîrin. Wekî din jî em ji xwe re bajêr dişixulin yan ti gel re me li gund tune yî. Yanî ge gundê we têkevî marê lazim e hûn qubek spî li ser bavanê xwe çêkin. Gerek wer be. Baba rehmet gerek wer be. Ê te jî be. Gerek wer be. Kekê Hecî Mihemed tê tişt nabêjî. Ez Mikrofonê mikrofonê pê dike la. dirêjî te bikim. Tu jî silav bikê li temaşevan a bikê. Ez jî Mihemed Qiliç lawê Ebdulqadir. Ser çavan e Çavê te sax bin. Tu çawa dibîni ev hem gund jiyana gund? Yanî gund em mezinê xwe dinêrin wana berê mesela pir çekmiş kiriye. Goreyê wana yanî em niha pir rehet dikin yanî. Belê. Erê îşê me goreyê ê wana berê mesela pir qole ye. Belê. Erê mesela em kepçe îşê herfê dişê em dikin ya. Belê. Ma Ku sibê darinê dişixulin êvarê tên mala xwe em rehet radikevin. Ema dinêrin berê wana wergo rehetî tune bû. Berê pez re ûraşmiş dibûn. Bi şev wilo wer pê re. Pez ana nemayî li gund de. Na na. Qet nemayî. Niha behsî nemayî. Bêstiya xwe dike wekî din nemayî. Yanî ku ê di sê mala heye jî ekserî gî kepçe îşî de ûraşmiş dibûn. Belê. Belê. Spas Kekê Hecî Mihemed. Ema Hecî ez vê bêjim ji ew jiyana gundî berê yek jê jî te dî bîska dijî me behs kir me got ev civandina odê bû sohbet bûn çîrok bûn çîrok bûn kêf û şahiyê însan ser hev diçû dihat ê we ger çûn merivin Bi derdorê merivê wekî dir re ew elaqê we dewam dikin? Dike dewam. Dewam derdorê me re dike dewam dike erê. Belê ew jî tên cem we? Ew jî tên erê. Ew jî tên erê. Ji devê tên ji tiştê rind re ê ew ra tiştê xeyrî em nakin elhamdulillah. He? Camiya we li gund we got du hebin? Camiya me du du ne yek dişixulê yek Xutbe dibe li gund? Erê erê. Xutbe gund dibe. Her êvar êvara înê. Her êvara înê dersê dide. Sohbeta me îşela li Her gund. siba sibe her siba înê yek şorbê dike milet cemaatê Her siba înê. Her siba înê. Camî derdikin şorba xwe dixwin têne mala xwe her kes. Ez hatim li meja Muxrib min li camiya gund kir. Zarokê xwendinê jî min dîtin. Zarok jî hene. Wa hinek hatine sohbeta me jî ev xortana. Erê erê. Hinekî dî jî hebûn. Hîro xoja qey nizam îşê xwe re bî tin nebî. Yanî demekî ders jî li gundê we tê gotin. Xweda xêra wan qebûl bike. Berxwedar pir rind e. Dersa Quranê. Erê. Mame Hecî te dî her eşîrek Siyasetmedar tê derdikevin, miletwekîlî ne, şaredarê şaredariyan e, ez ji te re bêjim doktor in, mihendis in, profesor in, şêx in, seydan in, alimê mezin in. Di eşîra we di çi derket? Eşîra di eşîra eşîrê nizam mesela eşîr ê Ha gundê me. dinay di. Ha dinay de. Ê ê we dît yanî. Ê me avukatê me de hene. Doktor hene. Veteriner hene. Siyasetmedar ê siyasetê pir pêş çûye. Siyasetê de tune ne. Yani ê bûne wekîl, ê bûne şaredar. Na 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 ew tune. Ew tune. Ê seyda, şêx, alim. Şêx jî tune ne. Dengbêj. Dengbêj tune ne. Seyda me tim şixul hêbne ew ne yani. Hûn ehlê şixul in. Dengbêj. Tim şixul. Îcar şixul jî seyda. Aferin kekê Furqan. Em bên şixul de niha Sıxıntiya me tune. Madî olarak duruma me la niha ihtiyaca me em înşallah ser îslametiyan dibînin. Hinekî bişixulin dewam bikin. Gelek baş. Erê em ser wî Yani herkes şixulê dinyê dikî we jî hem dinyê re ê îslamiyetiyê jî gelek baş. Ême dinya elhamdulillah rind e. Yani em dibên gund olarak. Dinya rind e gerek em li her dinya re bişixulin. Erê bo wî awî me wele Quran qurtiya me bayan Quran qurtiya me yê. Ew jî açiq e faal e yanî. Ew jî mamoste heyî lê malimê wê yanî. Mamoste tê ew jî heyî. Muftilîq ji me re dişînî yanî. Çend heb xwendekar hene di gund ê Pîrek û ê pîrek û qîzik. Pîrek û qîzik dor pênce şêst heft dare. Gelek baş wele kekê muxtar li te û mamê Hecî dikevê te dî ji ber tev ewladê wen û biraziyê wen yê neşîn û bi zorê bişîn. Wele ez werim înşellah. Çunkî tu zanî çima mama Hecî? Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje di hedîsê de dibê hûn tev şivan in û hûn her yek ji keriyê xwe mesûl in. Min e roja mahşerê ev cehaleta vî gundî wê sebebê wê wê hesabê wê tu û muxtar hûn ê bidin. Yanî ji xeyrî hesabê xwe ji xwe hûn ê herin li ber mêzênê li mahşerê hûn ê ê xwe bidin. Îja ê wek xelas bû qediya Xwedê Teala Melekê wî wê bê Hecî Etman û Hecî Adil. Hûn serokê gundê Îkîzce bûn. Ev kerî ê we bû. Ka we li çêrê xwe şik çêrand ya keriyê xwe we bera çolê da. Yanî li we jî dikevî yê neşîne ev zarokê biraziyê we, birayê we hûn bi destê wan bigirin gazî wan kin û wan bivin wê medresê, wê qursa Quranê û ana îmkan jî baş bûne. Yanî berê Ev ê qîzika ê jina li hêla Anadolê hebû. Li alî Tirka hebû, li herêma me tune bû. Anha li gunda bi navayî çêbûne. Yanî tê bîra min ne pir dûr di salê 2000 a dê ez bi xwe li Mardîn bûm. Yek qurs tenê li Mêrdîn hebû a qîzika. Ew jî ji tevê bajêr 100,000 nifûsa bajêr bû deh 15 heb diçûn. Yana li her mehelkê yek heyî, li her gundekî yek heyî. Yanî li we jî dikevî ku hûn qîzikê xwe û kurikê xwe bişînin van qursa ji bo ku hîn bibin, ji bo ku hesabê wan ji sustiyê we derkeve. Seyda me got em ê me got em ê înşela berê ew kurika çêkin. Kurik cem me kurik lewk war em dibin. Belê em jî dibin kurik. Yani me dî lewik olarak genelde iş. Belê. İş dest wan de tim dişixulin. Wana bi şev tên elhamdulillah tên camiyê îşal îsal xoceyê me jî yekî rind e Xwedê jê razî bê. Gorê me dor Xwedê jê riza bê tev tune tek. Me rew Quran qursi boy bana çêkir. Ben em ser şixul inşallah me çi dest me hat me kir elhamdulillah niha şixulê faal e. Û miftîlixê jî destekê didê me yanî ji wê qonê de sixintî tune yî. Înşallah em dewam dikin e. Înşallah. Erê çi dest me were em ê bikin înşallah. Înşallah. Yanî ge em dînê xwe miqateyê bikin înşallah Xweda Ezze we Celle wê hem dînê me û hem dinya me ji me rast bike. Yanî wê her diya jî ji me sehl bike, ji me rehet bike, ji me rast bike. Em gundî were seyda ana gîd wê înancê de ne înşallah. Elhamdulillah. Erê. Belê. Boyê wî avî Sixintiya me pir çê nabe. Belê. Înşallah alim li jî wê ji we derkevin ji eşîran. Înşallah wê derkevin. Yani he niha derneketibin jî ji niha biçûn di. Înşallah wê alim jî ji we derkevin. Siyasetmedar we got ji xwe derneketine. Şêx jî derkevin. Wê pêş de derkevin înşallah. İnşallah. Xweda parê re wê derkevin înşallah. İnşallah. İnşallah. Apê me Hecî ez mîkrofonê dirêj te bikim. Te tişkî bêje. No vê. Ez kirî pirs. Yani behsa gund bik, behsa meriva bik, behsa eşîrê bik, tiştê tu zanî. Behsa gund xweş qewlê işte. Got 66 de işte hatine. 66 de hatine. Wexta em hatin tiştek li vir tune bû yanî ne rê ne ew yanî tiştekî tune bû. Heta av dîsa tune bû me diçû yesê av danî dihat. Yanî we îmar kir. Erê erê. Hûn bi çi diçûn bajêr pekî? Haşa bi kera em diçûne bajêr. Bi erebesi jî. Serê malê haşa kereke xwe gewre wê rind hebiya. Ku diçû jî em devê re diçûn va gundê Qoç wêranê re em diçûn. Li vir re tune bû. Erê. Vat erebiya cîpek bû yanî ku digirtin dihatin. Heger seba nexweşekî heger seba wekî Em di wir re dihatin. Av jî ji xwe û gowa ji yesê tanî, tankêra. Ceyran jî tune bû. Na, na, ceyran, ceyran jî tune bû. Erê. Di çend de ceyran? Ceyran seksan yediyê de hat. Yanî seksan yediyê de. Yanî seksan yediyê de. Seksan yediyê berî rehmetiyê Özal bû demekî. Erê. Sıra Turgut Özal bû. Seksan yediyê de hat. He doxtar rehmetiyê Turgut Özal bû. Erê. Özel hebû hebû. Erê Özel hebû. Wî anî ji xwe li herêma me tevî ceyran tune bû wî anî. Ew telefon. Tabii seksan yedi. Erê wî anî. Belê. Demekî ew çax riya we jî tune bû. Na na rê tune bû. Tişkî tune bû. Belê. Kekê Abdulkerîm tê tişkî bêje. Kerîm dixwaze gişt der. Hoca abi em hatin vê derê işte kalkê me Bak bak. Afiyet be. Û çaxê li cem me tiştek tune bû, camî tune bû, xoce tune bû. Daha xocak ji Mardînê dihat, mehê rojiyê ji me re dikir. Belê. Ew jî bê mal, dikirin me zikat didayê bê mal dihate vê derê ji te millet nêv hev da çend quş ew dikirin jê re. Ji bo Remezanê. Bo Remezanê tenê. Ji bo wî hawî me xoce nedîn, me tiştek nedî. Belê. Em wî hawî de pir cahîl man yanî. Belê. Tune bû yanî ya. Belê. Ew ji mala kalkê me em ser sekuyê li derva me terewîh dikirin, hew bû. A hefte carê yekî mewlûtek dikir ji te pênc şeş mal bû zaten wî çarê. Na dew çar roj talî dew du roj talî Erê. kiribûn sirê seydan. Erê. Wa wana giya le dikir. Dew du Yani- mewlûd Mewlûd negira. Ew ew rojê talî jî ji bo ez bawer im bi munasebeta şeva qedrê wê dê bigeriyan. Erê ji bo wî a wî. Loma dixistin Erê. wan rojê talî jî. Yanî yekî ku mewlûd negira tune bû. Wan malê mezin îlek giya dikir. Ana jî dewam dikin. Niha wellahî Mewlûd me heta na. çend sala jî dewam Xocakî dikir. me heye got mewlûda mekin. Ne vayî yekî me berê hat. Na bidin nan baş in nan darî. Nan didin nan Bidin didin. bidin mewlûd Te re baş. got her sibê her siba înê şer şewe şorbê Baş, çê dikin. gelek baş e. Şorbê em dikin ji te xoce ji me re sohbetê dikê xweş e wele. Xwedê jê razî be yanî me dixwest em bibînin ser. Seydo berê tiştek tune bû. Zira ku em zor bûn li wan şarê xocak bavê me digirt. Li çar gundan re terewîh dikir. Şevê diçû gundekî şevê diçû. Belê. Tune bûn. Xoce tune bûn ha. Yekî Mardînî ji me re hat. Hat. Jê belgê datin seyda. Belê. Gîj Mardînê re hatin herê. Xoca girtibûn wellahî. Ha hîn jî hene. Çar gundan re- Midyatê ji hela Kerboran. Çar gundan re terewîh dikir. Belê. Dihate cem me hêvarê mesela. Gundê me tepe û girekî xwe hebû. Ha. Wexta fitara digot herine yek çû ser gir me top wanî topek çê dikir paç qacax dikir. A ku digot temam me vê dixist çet dikir gundê dorê me pê fitar vedikir. Tiştek niz erê la. Were pê nizam ha. A digot mîna ku top teqê. Ay. A digot tamam topê bavê me war berre de ku top çet dikir. Erê. Ceyran tune bû. Ceyran tune bû kesî nizanîbû. Ey olması saat cem kesî tune Saat tune bû, Saat tune fitar nizam çi wext kê vekina. Mele jî tune bû. Mele jî tune bû. Wê çap kira yani yekî. Mekteb jî tune bû. Mele heriya jî aparlo tune ma dengdarê kê rê. Aparlo dîsa deng didê bajêr re tê virê. Rast e. O çaxê feqîye bû, melê feqîye bû seyda. Belê. Bi zekat tê, milet zekat eşrê xwe dida yekê. Belê. Fitr û zekat didan yekê dihat yani tam. Faydalanmış dibû tam dibe ra. Belê. Hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe bes ez vêya bipirsim. Ez bawer im di vî gundî dê hema hema sûc nabin. Na înşallah nabe. Ez ji bo ku hûn meriv in û belkî awantajek eşîra jî yek jê Ya eşîra ciyê herêmê ku eşîr lê hene, ez bawer im mehkeme gelek hindik kar dikin. Çima? Ê çunkî sûcek dibin eşîr di nav xwe de hal dikin. Yanî wesîfa mehkemakê serokê eşîrê wesîfa qadiyekî jî bi kar tîne. Wala Seyda em pêce yek şan li virin. Me tew mehkeme mehkeme nedît. Min me mehkeme mehkeme nedît. Ne min ji te re got. Çok şükür. Ev em dibên qehwa tal hûn jî dibên a tal. Ev derbo mesela di heqê wê de yê Mam Hecî. Dibê yê fîncanê dîn erdê. Erê dibê dibê gerek pera têxê eybê çima ceza didanê ki nizam. Kek Seyfetîn em te pirsin tu dixwazî. Kek Seyfetîn hebkî dîroknas e ka em ê jê pirsin hela. Çi adetî ji ku tê ev adet Kek Seyfetîn? Mîkrofonê kam dirêjî bikin. Bi rastî min nikê ji eşîra pirsî min got ev şuxulê fîncan ji kê de derketiye? Yanî bingeha wê heye. Bingeha wê çi ye? Erê. Vê jî min gotin ku wextê ku yekek ewî bizewice û îmkanê wî tune ku bizewice diçû oda zengîna, oda axa, oda zengîna. Ê vanê zengîna jî pê dan wek ewî ve bizewice û perê wî tune ye. Çi dikirin? Bi qastî fîncan destxistin erdê. Bi qastî derdixistin erdê digowayê me ceza kir. Îca hundirê wê hundirê zêr dixistinê. Heta ku ew fîncan tije be zêr dixistinê zêr. Berê pelikê zêr hebû. Pelikê zêr hebû seyda. Hundirê wê tije dikirin ez got kurê min ev cezayê me yê û bi xatirê te. Carna jî yek însanekî ku xaniyê wî xerabe bûna û îmkanê wî tune bi xaniyê xwe çêbike, hineka jê digote digot here di oda axa bigere fîncan qehwe bide wan. Yanî vê edetekî wilo xweş bû. Ê ji ber kî axa ya jî ê rûspiyê wê dira rewşa vê însaniyan zanibûn, digotin tabî di nav xwe de ewil li hev dikirin, digot wê filan kes were rewşa wî ne baş e em alî wî bikin. Ê ku ew jî dihate bi hikmet alî wî dikirin. Ev ya qehwe da wan, wê jî hî dike qehwe xwe datîne erdê, a digot em ketin cezayê. Ji bo wî jî hundirê wê tije zêr dikirin, dida wî yanî pê xaniyê xwe çêdikir ya yê pê dizewicî a vê edeta ji bo wê qasê Ceza gavene ser. Ji wir hatî yanî Ji wir hatî, ji wir hatî. Yanî hem qelbê wê însanan naşkînin. Belê. Yanî muhtemel wê yekî zengîn e, dibê kurê min ez ketim cezayê, ev cezayê min e wek bi vê qeydê didan wî. Yanî izzetî nefsa wî jî muhafaza dike. Erê. Û alîkariyê jî pêr dike, murada xwe bi jî tîne. Yanî di vir de dibê nezaket heye seyda. Yanî di edetê me yê kurda de nezaketek wilo xweş heye, bi rastî ez di cihek din vê tiştê rast hatim ez. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Kek Seyfetîn wala baş bû te bingehayê ji me re got. Min bihîstibû bes bingehayê min nizanîbû ji ku tê. Yanî min zanîbû tu dîn lazim tu pera têxê cezê xwe heye lê belê ew bingeh me nebihîstibû. Te me ronî kir Xwedê ji we razî be. Belê bi rastî Kekê İsmail hat. Kekê İsmail tu bi xêr hatî. Tu dereng hat. Wala me bername dest pê kiribû. Erê. He? Mala wî dûr bû. Dîsa jî bi xêr hat. Giyaşt derkeve inşallah bername. Xwedê ji we razî be. Rehmet dê bavê we be. Hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe bi rastî yanî ez karim bêjim belkî cara yekemîn e bernama ku rê geş û xweş ez lê rast hatim. Xweş e elhamdulillah. Xwedê ji te razî Ez dil dibêjim yanî. Eynî wek ji dil bibêje. Eyn ji dil bibêje erê. Hem mekan xweş hem mazûwan delal. Xweş elhamdulillah erê. Ka belkî hinkî ji bernavê min jî tê ez dibêm ez jî bûm merivê vir. Elhamdulillah inşallah. Misilman gî birê hev din elhamdulillah. Xerc û beşa min çi bijî ez ê jî bidim avî gundî çi bê. Erê. Xerc û beşa xwe jî ez ê ji we ko bidim. Te dî ki hewce kir. Seyda ku pir ne giran bû eyre me. Giran bû ez ê li te bigerim. Kekê Hacî ez ê xerc û beşa xwe bidim pişt re qey mîrasek jî heye tiştek. Xwedê ji te razî be. Erê. Belê temaşevanên hêja bi rastî destê me nabe em bernameyê bi dawî bikin çunkî sohbetek germ heye. Xweş e elhamdulillah. Sohbetek xweş heye. Bes dema ji bo me hatibû veqetandin hêdî hêdî em tên dawiya dema xwe. Te got 50 deqeyê dewam kir. Ez 50 deqe qediyam. Qediya. Min got bine 50 deqe. Min got te nabî, min got 50. Na, min got têra te nake. Ez ê Te got têra te nake. Ez ê peyvê dawî yanî daxwazê we yî dawî ji te û kekê Hecî Adil bistînim. Erê. Û em ê bernameyê bi dawî bikin. Peyvê xwe yî dawî tu karî ji eşîrê re, ji herêmê re, ji Rihayê re, ji temaşevana re silav kê bi rê bikî û daxwazê xwe, pêşniyarê xwe pêşkêş bikî. Em ê piştre bizîvine ser kekê Adil. Kerem bike. Serçavê me re hatî. Xwedê we selamet xêr û selametî hatî. Xwedê razî bi xêra Xwedê lo bi. Xwedê ji te razî be. Pîrozbahiyê xwe pêşkêş we. Elhamdulillah çok. Elhamdulillah me deriyê xwe vekirî. Em giş meriyê hev dine. Xwedê ji we razî be. Îşê me xweş e. Hizûra me rind e elhemdullah. Belê. Tu bi xêr û silametî ava te Xwedê ser ji we çavê razî me be. re Çavê hatî. wan êşê, Xwedê Car ji we tu jî razî em te beklemîş dikine. İnşallah. İnşallah. İnşallah wê mihbantiya me berdewam bike. İnşallah wê dewam bike. Hele Xwedê ji we we razî ser be. çav. Çawa? Ê na me em hîn bûn carek dem werin em ê bi tedbîr werin. Ev car ne bi saetekê. Bi tedbîr em ê werin. İnşallah bi bi bernamek cudatir. Yani em ê werin danasiya gund bikin, kamera ciyê gundî muhîm wê bikişînin, adetê gund, tenûra gund, aşê gund, heywanê gund, dotina şîr, meyandina mas em ê inşallah bi bernamek cudatir inşallah. Kalpîrê gund belê. Kekê Hecî, kekê Muxtar tu jî kerem bike pêşniyariyê xwe yê dawî jî bêje em ê bernama xwe bi dawî bikin. Belê. Seyda hûn bi xêr selamet hatin. Hûn ser çavê me re hatin. Ê we bijî înşallah. Yanî Xwedê yardima we kê, Xwedê yardima tun ummeta Muhemmedê kê. Emekî kesî boşê ber nede înşallah. Seyda derî te gav digo we deriyê xwe ji me re deriyê me ji misilmanan tim açik. Erê elhamdulillah. Înşallah ê gundî olarak yanî gundê xwe re em Em şu anda niha ez muxtar olarak çi destim were inşallah ez teqsîr nakim. Rindî olarak, gund olarak, elektrik olarak, yol olarak çi bise ê elhamdulillah ê ku dest me tê em dikin. Ez giya jî erê inşallah ez giya jî Daweta camiyê dikim, daweta Quran qursiyê dikim. Erê yanî ez ser vî ayî hinekî zêde disekinim înşela. Û Xwedê pêxember ji we razî be yanî em me yê we jî boçê nere înşela. Xwedê riya we açix bike înşela. Ê me teva înşela. Xwedê ji we razî be keke Muxtar. Em jî pîrozbahiyê xwe û spasiyê xwe pêşkêşî we û tevê gundiyê Îkîzce dikin. Belê temaşevanên hêja dema ji bo bernama me hatibû veqetandin Hêdî hêdî em hatin dawiya wê bi dawî bû bi rastî. Em ê jî nuha ji gundê Îkîzce xatir bixwazin hetanî hevgihîştina bernamakî di tengî û tehliyê nebînin. Her şad û dil dil bextewar bin, emanetî Xweda bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.